Armancên navenda yekbar bi xwe ev in. Yanî kesên kesên nexuyayî. Karekî timî karê wê balkêş, karekî ku kesî nekiribe. Berê jî wilo carna me mijar vekiribû ino em endamekî paqijiyê xelat bikin. Ev endamê paqijiyê Kifqasî li kolanê digere, bi taybet devê derê navendê re her sibeh di eynî demê de tê ew kolan giş paqij dikir û dimeşiya bala me kişandin û ev qa ev mirovê yan çiqa kar dike, çiqa karî paqij, çiqa karî fedekarî û lê wilo piştguh li cem civakê. Me got em ê xelat bikin, dîsa jî em ketin derfetê madî de. Em dîsa em li hev rûniştin, me gotin û ne tenê endamê paqijî. Gelek karat hene, endam ne wilo hene li karê xwe miqate û dixwazin hîn bikin yanî. Dixwazin bi fedekarî bi bi îxlas dikin. Me ji her karekî me yek neqand. Meselen em bêjin endama endamek ê bofê çay û qehwê sazîk mezin û xidmeta mêvan endamên parastinê, endamên parastina goristana malbatê şehîda weke hevalê Celal ji destpêka şoreşê bi meşa de ye. Ev kesana me got îca me berfireh kir şifêrê ajokerê ambulasê, şifêrê îsafê yanî kesayetên wilo Gewqa karê wa giring e û qab karê xwe radibin û bi sala li ser wî karê xwe bi taybet mane. Şertik wî jî ino terqiye nebûbe. Hinek jê tedî karekî dikin sê çar sala terfîe ji war tên yan jî dikevin karek mektebî çi. Na evana taybetmendî ku wana li ser karê xwe mane. Me li gorî vêna kesayetên me ji civakê pirsî. Ji civakê ino ka ev kesana hûn çawa dibînin. Piştî her kes me dî, her kes ji wan razî ye. Me êdî îca ji bo sîstema xweserî û rêzgirtina saziyan me agahî da rêvebiriyê wan, wan jî erê kir. Yanî gotin ev kesê ku we hilbijartine, hêja ne. Me rabû me dest bi tevgerê kir û em me xelat bela kirin. Gelekî baş.